Piştî ku Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem li ser encamdana hilbijartinên şarederiyan li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê rijd bû, nakokî di navbera wan û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye de zêdetir dibin û dibe ku nakokî dawiya lêvegera siyasî ya Kurd bînin. Nûçegihanê Arkê li bajarê Qamişlo ragihand ku nûnerên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye di lêvegera siyasî de dibêjin ku heger Tevdem daxwazên wan bi cih nehîne ew ê endametiya xwe di lêvegera siyasî de rawestîne û êdî beşdarî civînan nabin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye û piştî du rojan ji civînan duh biryar da ku komîteyeke ji her yek ji Mihsin Tahir, Ni'met Dawûd, Ehmed Berekat û Fêsel Yûsif pêk bîne da ku dan û standinan bi Tevdemê re bike da ku encamdana hilbijartinan paş bixe. Em gihan biryarekî wefdek ji Emîndariya Giştî wê herê hevcem hevalê Tevdemê wê wa bibînê ji bo mesela hilbijartinê xwecehî belediyata li devera Kurdî tehdîden Cezîrê. Ev hilbijartin gor îtîfaqiya Duhokê divê bên sekinandin ji ber ku em wek her du beşa em tevlî va hilbijartina bibin. Îtîfaqiya Duhokê wê dibêjê dibêjê merceiya siyasî stratejiyatê Kurdî pêk tînê û tiştê girêdayî bi miletê Kurd ve û şirîkatîkî heqîqî bi hev re dikê di hemû mecala de, di mecalê îdarî û mecalê leşkerî. Em ê ji wa bixwazin rengekî fermî vê meselê gor îtîfaqiya Duhokê bisekinîn. Eger hat û bersiva wa ne erênî bê, wê çaxê em mecbûr in wek ene kesê em helwestekî bidin xuyakirin ji miletê me re. Di roja şeşê vê mehê de jî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye di derbarê hilbijartinên şarederiyan de daxuyaniyek ji bo raya giştî belav kir û tê de got, Heger hilbijartinên şarederiyan li Cezîrê neyên paşxistin, wê demê rêkeftina Dihokê dikeve metirsiyê de û tev dem bi wê yekê berpirs e û got encamdana hilbijartinan ne di berjewendiyên Kurdan de ye û li dijî yekrêziya Kurdan e û li dijî rêkeftina Dihokê ye. Di roja şazdehê Şubatê de Rêveberiya Xoser ya ku PYD û hevalbendên wê li Cezîrê ragihandî, dergehê xwenamzedkirinê ji bo hilbijartinên şarederiyan girt û biryar e di roja sêzdehê vê mehê de hilbijartin li heşt bajar û bajarokên Cizîrê bên encamdan.